Belê Kakawa ev demê te baş. Kakawa eger çi ne yanî ji bilî şerê DAIŞ ku li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, eger çi ne ku Kurdên Rojava di berê de koçberî Herêma Kurdistanê dibin lê ana li nayên herêmê jî ber bi Ewropayê ve diçin. Roj baş bi rastî ew meselê koçberan ne bes Kurdên Rojava koçber dibin herweha yanî xelkê Sûriyê bi şeklekî giştî gelek koçber dibin. Her mijara me kaka taybet e ser Kurdên Rojava belê. Belê belê. Helbet sebebê koçberbûn yanî nearamîbûn e, şer e, bêkarbûn e, nemana xizmetguzarî ye. Îdî bawerî bi paşerojê namîne. Îdî her kes hest dike metirsî li ser jiyana wî, jiyana zarokî wî heye, zarokî nema karin bixwînin. Îdî îhtiyacatî rojane weke nan û xorak û av û ewana îdî zehmet dest dikevin, kar namîne. Yanî ew hemû ew tiştana dibine sebebekî serekî ku xelk îdî berê xwe bidine dervî sînorê welat ke diçine Tirkiye û têne Kurdistana Tirkiye û Tirkiye û têne Kurdistana Iraq. Belam esbab dî dinê jî hene ku Kurdê Sûriye koçber dibin, bedaxewa ew sazan êwe weke êwe jî êsta behsî sazan dikin ku li Rojavayê Kurdistan jî ew sazanî siyasî nîne. Yanî eger ku sazanekî siyasî li nêwan herdu encûmenan hebaya em nabêjin wê koçber nebaya, belam koçberî wê zor kêmtir baya. Xelkê me Kurdistana Sûriye Hij welatê xwe dikin bi ax û xof girêdayî ne, ew ê ewha zû bi zû koçber nebûna. Belê. Belê kak Hozan. Yanî bi giştî ev in ev in sebebê serekî ku Kurdê me koçber dibin ji Kurdistana Sûriyê. Baş e. Baş e kak Hozan. Yanî li Rojavaya Kurdistanê çima kantonên Rojava nekariye ku yanî rewşa emnî seqamgîr kin, ji rûyê xizmetguzarî ve bikaribin yanî hêdî hêdî xizmetguzariyan bo welatiyan dabîn bikin ji bo ku xelk ne neçe derveyî welatî. Wek kak Kawe dibêje. Ew pirsa we ez bawer dikim hûn jî dizanin hemû kes dizane îro li Rojavayê Kurdistanê eva nêzîkê du sal e rêveberiyek xweserî hatiye ragandin û kar û xebatên xwe yên yasayî, yên civakî, yên siyasî, yên dîplomasî, yên giştî, leşkerî jî paristinê dike û ev jî ji aliyê gelek welatan ve bi erênî hatiye nirxandin û niha destek jê re zêde dibe û her wiha wekû ku her kes dizanê berê her kesî digot ev kantonan ê Rojavayê Kurdistanê ji ber ku ji aliyê Amerîka ve neyê destekdayîn û Ewropa ve evna bi ser nakevin wê ji nav biçin. Lê ema îro em dibînin hemû welatên Ewropa li gel Amerîka û li gel welatên hevpeyman îro piştîvaniya xwe ji bo vê xebatê radigihînin û bi taybet xebata paristinê. Ji ber wê yekê yanî ez dibêjim mesela koçberiyê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê ye, li Herêmê Kurdistanê jî di mehekê de 3000 genc çûn. Yanî Herêma Kurdistanê ber bi dewletbûn derê. Hindik mayî dewlet bikin dewlet û rabigihînin hema dîsa jî koçberî niha piraniya wan li vir e. Û ew Kurdê Rojavayê Kurdistanê yê ku niha derin Ewropayê ew hemû ji Silêmanî û Hewlêr û Duhokê derin. Ne ku ji Efrînê û ji ewê derin. Ji ber wê yekê yanî ev meselê koçberiyê di rewşeke şoreşê de tiştekî normal e. Eva dibê ku em hinekî babetî bi waqiî nêzîk bibin. Meselê em nekin mesela no çima Rojavayê Kurdistanê xweseriya demokratîk rêveberiya wê karek jêr nekiriye. Ew kar kiriye. Yanî ev gêncê niha berxwedanî dikin kî ne? Ev gêncê li Efrînê, Dêrikê, Kobaniyê berxwedanî dikin, bûn bi sembola berxwedana cîhanê kî ne? Wêne gênc in, gêncê Rojava ne. Baş e kak Hozan. Tiştekî dî her kak Kawey behs jê kir, yanî nebûna sazanê ye di navbera her du encûmenan de. Yanî ev ê karîgerî ta çend li ser koçberbûna welatiyên Rojavayê Kurdistanê kir? Meselê niha di siyasetê de nêzîkbûn, sazan, xebatekî wiha di navberê hemû alîkî de bê kirin, ev cihê rêzgirtinê ye, cihê pêşkeftinê ye, eva tiştekî normal e. Lê mixabin ji ber ku niha li Rojavayê Kurdistanê Xweseriya Demokratîk kar dike, li hember wê em dibînin ENKSê bi carekê xebata xwe rawestandiye, tenha bi beyannama, bi belavoka, bi daxuyaniyên li ser rojnama û televîzyona derdikevin û tiştê xwe dibêjin, ew tiştê ku dibêjin jî hemû ne li berjewendiyê doza gelê Kurd e, belku bi rastî ji bo revandina gênca ye, ji bo gênc derkevin, ji bo gênc nemînin. Yanî bo nimûne mesela erkên xweseriya demokratîk ew erkên ku di jêr dibêjin tecnîd el îcbarî. Ew tecnîd el îcbarî nîne. Bi xwe şeş meh in. Di wê şeş mehan de perwerde hazir dibin, amade dibin ji bo rojekî ji rojan bikaribin berevanî li welatê xwe, li gundê xwe, li bajarokê xwe bikin. Ji ber wê yekê em dibînin gelek car germ kirin ew gêncnê ku ne ji aliyê siyasî nêzîkî wan in, ew germ kirin, derxistin û ev kara mezintir kirin. Mixabin gerekê ENKSê we nekiriba, gerekê ENKSê alîkar ba û xebatên hevbeş bikirana wekû çawa ku li gor rêkeftina Duhokê. Baş e kak Kawa. Wek dibêje kak Hozan got, yanî hûn enek ewên beşdar endamên ENKSê tenê li ser televîzyonan derdikevin, tenê beyannaman derdixin, xelkî germ dikin, xelkî han didin. Yanî li ca wek kak Hozan dibêje, li ca hûn vê yekê bikin baştir nîne hûn li ser erdê yanî biçin alîkariya xelkî bikin û xelkî hişyar bikin ku axa xwe welatê xwe bi cî nehêlin. Ê min bi xwe ez ji kek Hozan bawer nakim lê nizanim tu jê bawer dikî bawer nake nizanim ez ê argumentî xwe bêjim. Ez Ême sê rêkeftin me bi hevalan re heye. Ez guhdariya nêrîna we her sê rêkeftin heye. Belê belê belê. Ême sê rêkeftin man heye. Hewlêr yek, Hewlêr do û rêkeftina Dihokê. Lê bi daxewa her sê rêkeftin ji aliyê Kek Hozan û partiya wî hatine pêşelkirin. Ême êsta me bi hezaran pêşmerge hene li bin sîlah de ne Ez dostekî şoreşê Rojavayê me. Ez ne PYD me ba tu bizanibê û ez Min qut neke, min qut neke, min tu qut nekiriye. Ji ber ku ez rojnamevankî serbixwe me. Baş e tu ne ji PYD. Ez rojnamevankî serbixwe me. Tu ser kesekî serbixwe. Okey, okey, okey baş, baş. Ême bi hezaran pêşmerge hene li ser sînorê Kurdistana Sûrî ne, şerê DAIŞ li Kurdistana Iraq dikin. Ewa amade ne bi ziyatir li sal û nîv belam bi daxewa PYD bi sîlah li beramber wan rawestiyaye û qebûl nakî derbas bibin. Li şerî Kobanî de Encûmenê Nîştimaniya Kurdî komelek genc amade kirin bi sîlah û bi çek guherin alîkar bin bo Kobanî careke dî refz kirin û red kirin û qebûl nekirin. Li nav Sûriye, li nav Kurdistanî Sûriye hemû partiyên siyasî li ENKSê ê ku ne li kin tev demê ne, hemû li bin fişarekî siyasî ne, hemû li bin zext in, îtîqal dibin, têne kuştin, têne tehdîd kirin. Yanî ew jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistan nemaye. Ew jî sebebekî ji sebebê ê hicra. Yanî bi daxewa ême em dizanin ku gelê me êdî bawerî bi bi rêveberiya xweserî nîne ji ber vê yekê ji welatê xwe derdikeve. Heger ku omîd heba, heger ku sîqeta wan bi wê îdare heba bo çi ji welatê xwe derkeve, bo çi her penaber bibe. Her kes zane ku jiyana penaberiyê jiyanekî tehl û nexweş e. Yanî bera kes nebêje wella me îdare heye û îdare xizmetguzariyan Pêşkêş dike ji xelkê re. Baş e xizmetguzarî kanî kehrebe, kanî av. Her kes dizane Kurdistana Sûrî sebetî nanî Sûriyeyê belam xelkî me kapek dixwin. Nanekî xweş nikarin bixwin. Îdî bi gencê ji 17 sal û piyaw li 17 sal hetanî 35 sal kesek li Sûriye nema îdî bes jin man. Yanî maqûl e ev partiya ku xwe bi Kurdistanî û xwe bi Kurd bi neştimanperwerî dide naskirin ku bibe sebebek. Kurdistana Sûrî bê Kurd bimîne. Êdî Kurdistana Sûrî Kurd têd bûne kemîne. Ewa xeterekî gelek mezin e. Yanî Ereb bûne zorîne. Yanî êdî bi tiştek em nema karin şerê Ereba bikin. Ne bi întîxabat û ne bi hilbijardin û ne bi şer. Heta li nav YPG'ê êdî teqrîben serê 35% 40 bûne Ereb. Yanî yanî ew bo kê ew xizmet dikin? Bo Ereban. Ka Kurd li ku man? Ême her xizmetî gel dikin, xizmetî xelk dikin. Xizmeta wî gelî, wî xelkî êdî nema. Xelkî me giş penaber bû. Kake ewe dizanin êdî behra wan xwar, êdî li li goristana ha li birçînan û li tînan û li serma mirdin. Êdî kes wan qebûl nake. Ma ji şermezarî ji wê pêvê wê here ku bo çi me sazan nakin? Bo çi me sazan nakin? Yanî Xizmetê kê me dikin? Bele. Bele kak Hozan. Yani wekû kak Kawey behs kirî li Rojavaya Kurdistanê hêdî hêdî Kurd wê bibin kemîne. 35% wek wî amaje pê kirî. Di niha de nav refên YPG Ereb in. Yani hûn wek rojnamevanên serbixwe yani We ev mijare di nava çapemeniya Rojavaya Kurdistanê û her wiha Başûr û tevayiya yanî çapemeniya Kurda de we behs kiriye, we gotiye ev e xetereyeke li ser Rojava. We got yanî we destnîşan kiriye egerên wê xetereyê kî ne? Niha ez tişkî bêjim. Niha ke kewa gotî em bêjin gelek car amade hêzê xwe kiribûn ji bo ku derbas bê ema Ji aliyê Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ve rê nayê dayîn, ez dikarim bêjim niha ENKS kî ye, ENKS çi ye? Hemû kes zanê ENKS endamê Îtîlafa Sûrî a ku naka serokê wê Xalid Turkmanî ye. Yanê Îtîlafa Sûrî Îtîlafa Turkmanî ye. Yanê îro ENKS di bin bandora Turkmana de xebat dike, kar dike. ENKS ew hêzê hûn ê Rojavayê Kurdistanê ewa Di bin bandora Turkmana de ye. Turkman jî di bin bandora Tirkiyê de ye. Yanê îro hêzeke Tirkî wê werin Rojavayê Kurdistanê ne ku hêzekî Kurdî ê werin. Yanê ew pêşmergê ku werin jî feqîr û demaw in, tişt destî wan de tune. Feqîr in, neçar in. Ji ber ku ew dema hatin vi derê her neçar bûn, feqîr bûn, hatin bi bi ji ber ku kar nebû, îş nebû, hanîn kirin kampa, perwerde kirin ewa tiştekî xerab nîne. Bes îro Bandoreke siyasî heye. Îro ENKS ketî bin bandora Tirkiye û Tirkmana û Îxwanil Muslimîn. Yanî îro Herêma Kurdistanê bandora xwe li ser ENKSê nemayî. Eva rastîk e. Îro ez ê tişkî bêjim. Belgayek naka hatiye belakirin li ser Facebookan, li ser Twitteran ew belgaya gelek doktor û gelek mesûl hene li dema Tilhemîsê û Tilbirakê hemû bi meaşê xwe Ji hikûmeta Ehmed Tuamê ku ENKSê tê de beşdar e, ji wan dibirin. Yanê îro ew kesê ku zarokê me dikuştin, ew kesê ku malê me û talan dikirin, gundên me talan dikirin, bi destê ENKSê û hikûmeta Îtîlafê Sûrî pere ji we re dihat dayîn û belge jî hene. Yanê ENKSê ê çawa hêzekî hûnê li Rojavayê Kurdistanê bike ku bo parastina vê navçena Û îro jî em dibînin Kek Fuad Elîko îlan kiribû gotibû em û Tirkmana em ê bi serpereştiya Tirkiyê em ê di navçeyê di navberê Kobanê û Efrînê de em ê dagirin. Baş e. Çawa tu bi Tirkmana re tu ew dikê? Çawa di bin alê Tirkiye û Tirkmana tu qebûl dikê? Çawa di bin alê îdara zatî de tu qebûl nakê? Gotina wan jî çi bû? Dibê em em nayên di bin ala YPG de şer nakin. Ew ala YPG jî belkim ENKS bi xwe Li gel em bêjin YPG û bi amadebûna birêz Ehmed Silêman li Dêrikê di wê kongreyê de ew ala veqetandin. Naka jî dibê em di bin ew alê de şer nakin. Yanê bi rastî însan diheyirê wê çi bike. Ê min ez wek rojnamevanekî serbixwe ez dikarim bibêjim yanê ENKSê ne xwedî îrada xwe ye. ENKSê ji bin destî Partî Demokratî Kurdistanî Iraq derketiye. Ketî bin destî Xalid Xoce, Turkmanî ye. Yanî ez dikarim bêjim wekû dîfa li Turkmana dikin, dîfa li Kurdan nakin. Nimûneyek ez ê bêjim, ez pirsyar ji KKW dikim. Endamê serkirdeyetiya partiya wan Kek Nûrî Birîmo got 20% Turkman in li Sûriyê. Baş e eva 20% Turkman ji ku hatin? Eva ENKSê endamekî ENKSê ye. Çawa vê tiştî qebûl dikin? Kak Hozan, digel me de bimîne belê Kak Kawa. Hûn dibin bandora Tirkiyeyê de ne, hûn dibin bandora. Partî Demokratî Kurdistana Iraqê derketine. Hûn digel Tirkumanan kar dikin. Hûn dixwazin nifûza Tirkiya û Tirkumanan li Rojava zêde bibe wek kak Hozan behs dike. Yanî dibêjin yanî ene kese dixwaze vê yekê belav bike ku xelk ji Rojava derkevin ji bo ku feşelê bi wê sîstema siyasî ya ku li Rojava heye bên. Yanî çima hûn vê yekê dikin? Çima hûn harîkar nabin digel Kurda? Çima dê hûn harîkar bin digel Tirkuman û Tirkiye? Xwezga kek Hozan ji PYD ba û ne wisan serbixwe ba. Bi rastî ew serxwebûnê bi wî rengî yanî bo min tozekî aqilê min şaş kir yanî. Ene kesê tenha li bin xizmetî Kurdistanî Sûriye de ye. Ene kesê endam e li Îtîlafî Sûrî belam serbixwe ye. Ême yek dînar me ji Îtîlafê Sûrî nestendiye û ne jî ewamirê xwe ji Îtîlafê Sûrî distînin. Baş hûn ji kê distînin Pêşmergê me li Pêşmergê me li bi Pêşmergê Kurdistana Iraqê li bereyekê ku zêdetirî 70 kîlometr şerê DAIŞ dikin û şehîdê me hene û xwîna şehîdê me li ser xakê Kurdistanê Iraq hatiye rijandin û ew pêşmerge amade ye mil bi mil bi birayê xwe YPG re parastina Kurdistana Rojava bikin û bi rastî ew gotinê kek Hozan gotinê îhanekî mezin bû ji min re şexs û ji miletê min re û ji ew partiya ku ez tê de û ew îtarê ku ez tê de kar dikim ku ez serfiraz im û îmana min pê heye ku ew ENKS û PDKS ew in hêza neteweperest li Kurdistana Sûriye, ew in ku Kurdistana Sûrî diparêzin, ew in ê ku Kurda li Sûriyê wê biparêzin li paşerojê de. Li ser gotina Kek Hozan ke Nûrî Birîmo gotiye li Sûriye Turkman serê 20% in, efwen dengê Nûrî Birîmo heye û musecel e, Ew got li li nav Efrîn û Kobanî ew mentiqa ku dixwazin bibe mentiqekî amin ji serê 50% ziyatir li 50 Kurd e, 25 Ereb e û ew 25ê mayî Turkman û Ermen û Çerkes û ewanê din in. Yanî bes li wê mentiqê nisbeta Turkmana heye. Aya a dî ku ême li bin xizmeta Turka û xizmeta Turkmana de ne. Bi rastî ez efwen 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 bes bes temam bikim. Bes temam bikim. Yani yani em vegerin cem te kaka. Em vegerin cem te. Deqakê bes deqakê. Bes wêneyek heye em ê recan recan. Em ê wê wêneyê bibînîn. Recan bes vê xelas. Belê kerem ke. Ez xelas kim. Yani ew şermekî mezin e em hevdu îttîham bikin ku em em xizmetî dijmin dikin. Rêz û hurmeta min li YPG heye. YPG îro Kurdistana Sûriyê diparêze. Belam ew kesê ku li ser serkirdeyên YPG'ê ne ew xistine parastina rejîma Sûriye. Çima kek Hozan wêna nabîne? Ême dixwazin Pêşmerge û YPG bi hev re û li bin qiyadekî hewbeş de Kurdistan biparêzin. Ne ew me îttîham bikin em Tirkan diparêzin û ne ême jî bêjin bi zorê YPG îcbar dikin ku rejîmekî xwînxwar biparêzin. Belê kak Kawa niha em ê biçin wekû ya diyar di niha de li Hengarya hejmareke koçber eger em wan wêneyan bibînin belê di niha de hewl didin ku ber bi welatên din yên Ewropayê ve biçin. Wekû ev wêneyên hûn dibînin hejmareke berçav ya koçberan e ku di niha de li welatê Hengarya ne û her wiha hewl didin ku bi rêya Hengarya ve ber bi welatên Almanya û Nemsa û Swîd û welatên din yên Ewropayê ve biçin. Wekû ya diyar jî Almanya û Nemsa biryar dane ku sinûrên xwe bi rûyê penaberan ve vekin û her wiha wê wan penaberên ku di niha de li Hengarya ne werbigirin. Belê ev wêneyên hûn a niha dibînin ew otobûsên ku penaberên Rojhilata Navîn dê ber bi welatên din yên Ewropayê li Hengarya wekû ya diyar hejmareka zor ya xelkê. Rêz girtine yanî di sereyê de ne ji bo ku li wan otobûsan serkevin piştre ber bi welatên din yên Ewropayê ve biçin. Belê ev wêne dê berdewam li ser ekranê bên dîtin. Belê kakawa pirsek din heye yanî çima ENKS û her wiha partên ser bi ENKSê ve li ser erdê kar nakin ji bo ku bikaribin yanî sîqetekê li cem welatiyan çê bikin ku li cû warên xwe bimînin. Ême li ser erdê hene û li ser erdê ême kar dikin. Belam here li zîndanê PYD temaşe bike go pir in ji niştîmanperwerên Kurd. Yanî ew desthilatê ku Be'es hebû bi rastî erhemtir bû ji me re, bi rehemtir bû ji me re ji ew desthilatê ku îro PYD heye ku ti jiyanekî siyasî, ti azadiyekî siyasî, ti jiyanekî hewbeş nehiştiye. Yanî tenha ew, tenha weke wê. Eger ne weke wê be, wek ku Îlham Ehmed got, ew ê ku Îdara me bi rêveberiya me xweser naecibîne û sîstema me naecibîne bera ji Kurdistan derkeve. Yanî baş e bi rastî ême ti carî heftê sal ku Be's li ser hukme li Sûriye ême herdem jî li dijî Be's bûn û bawkî me û bi dehan şoreşgerên Kurd li zîndanê Be's bi salan li wan zîndana bûn. Û em îttîham dikirin ku em ê Sûriyê dabeş bikin û em li hizbekî qanûnî de îş dikin û ev xeter li ser emn û asayîşa netewa erebî. Belam ti cara rojekê ji rojan Be'siyan ji me re negot derkevin derve. Îro Îlham Ehmed û Kek Aldar û hemû siyasetvanê tev demê yanî bê êgo ne wek me be derkeve derve. Baş e, tu çi ji min dixwazî ez ê çawa karibim ser erdê kar bikim? Go ya min bikuje, ya min bigire, ya min bixe zîndana, yan mektebê min bişewitîne, yan her xwepêşandanek bikim qebûl nekin. Baş e, tu dixwazî em herbekî kurdî kurdî bikin? Hûn dixwazin em cengekî birakujî bikin? Belê kak Hozan yanî kak Kawa dibêje li ser erdê rê li wan tê girtin, endamên wan tên girtin. Yanî yê wek PYD û TEV-DEMê û hevalbendên wan wek ew amaje pê dike nebe, nabe li Rojava be. Yanî xelkî îzin didin li Rojava. Çima? Niha ji bo Rojavayê Kurdistanê bi taybet niha Xweseriya Demokratîk heye. Ez behsî PYD nakim, behsî partiya nakim. Wek rojnamevankî serbixwe ez ê behsî rêveberiyeke şer'î dikim. Yanî li wê derê rêveberiyeke şer'î heye. Eger ew xwişka me rêzdar Îlham Ehmed gotinek we kiriye, ez zanim gotin di esasê xwe de we nîne. Ji ber ku min bi xwe guhdarê kir. Rêzdar Îlham Ehmed got, Yanî ew kesê ku tiştê me qebûl nake, yanî madakî tu tiştê me qebûl nake, tu tiştê vê rêveberiyê qebûl nake û tu derê tiştê DAIŞ'ê qebûl dikê, tu derê ji DAIŞ'ê re, ji Cebhet Nesra re tu pîroz dikê, tu ji me re pîroz nakê, tu ji vê ne ji me re yanî tu ji vê rêveberiyê re pîroz nakê. Yanî birêz Îlham Ehmed li ser ew ê we çû We çi weko ene kesê we serkeftina Cebhet Nesra li li em bêjin li kêlek me li Idlibê we pîroz kir. We çi pîroz kir? Yanî her tiştê Cebhet Nesra hûn pîroz dikin, hûn dikarin herin cem Cebhet Nesra. Yanî çima hûn narin Idlibê? Idlib ew cî Sûrî ye. Hûn Sûrî ne. Idlib Sûrî ye. Ev gorî fikrê we. Hûn çima narin li Idlibê rûnanin? Yanî madankî hûn Idlib jî rêveberîke wek we ye, we pîroz kir, we der kir, hûn pê kêfxweş in, hûn dibêjin evana şorişger in, baş e her cem şorişger a. Yanî ne tiştekî normal negotî derkevin dervayî Sûriyê, we negotî. Gotî tu ji vi derê tu qebûl nakî her kêlek min. Tebîî ye tiştekî normal e ji ber ku ew jî dostê we ne. We deh cara cêr pîroz kir. Ji ber wê yekê ez dibêjim yanî gotinê rêzdar Îlham Ehmed şaş ew nekin, bi gorî xwe ba medin û ez vê wekû kesekî Bi wijdanî ez vê tiştî dibêjim, hûn tiştê dibêjin wekû çîrokê filmê hindî ya hûn dibêjin. Yanî va nexweş e, hûn tu siyasetmedarekî ke kawa, yanî ez rêz digirim ji bo xebatê Kurdistanî ku hûn dest pê dikin lê ema bi vê awayî filanê we gotî, filanê we gotî gorî ew e, ew ne layiqî we ye bi rastî ku hûn va tiştna mezin bikin. Tiştê herî girîng gerek e tu bibêjî ka were em çi bikin, çareserî çi ye, ke kozan ka were. Tu jî wekû rojnamevanekî serbixwe em xetekî dînin, em rêzekî ew bikin, em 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 li gel aliya em tiştin nû bikin, bila rewşenbîr têkin dewrê. Çimkî heta naka bes partî ketine dewrê. We rewşenbîr neketine dewrê. Rewşenbîrên ketine dewrê jî ew rewşenbîrna girêdayî îtîlafê ne. Li li Almanya rûniştine, li Fransa rûniştine, li cihê wanî germ e, cihê wanî xweş e. Ne wekû rewşenbîrekî li Qamişlo, li Efrîn, li Kobanê ya li Herêma Kurdistanê. Hûn wa nakin. Hûn timî tiştê partîtî yanî tu timî mîsal tu dibêje partiya me em û enekes û partiya me wê Rojava biparêzê. Birayê min tu çima nabêjî em wekû gelê Kurd em ê bikaribin em ê tiştekî bikin ku bo parastina Rojavayê Kurdistanê. Yanî mesela partîtiyê serê xwe derxînin. We milet kuşt, we milet talan kir, we milet şand derva bi navê partîtiyê va partîtiyê berdin, hizbêtiyê berdin. Hizbêtiya teng ne baş e kekê Kawa. Ez ez hêvî me ev tişta derkevê. Ez vê hêvî dikim. Efrînî rojnamevan li stûdyoyên me li bajarê Silêmaniyê bi me re bû. Gelek spas bo şiroveyên te û herwiha gelek spas bo şiroveyên Kawa Ezîzî ku li stûdyoyên me li bajarê Hewlêrê bi me re bû. Gelek spas bo amadebûna we.